جێ باز نیوز فەرمونون بۆ گەرەکە نوچەیان ئەفژی گرنگترین سەر نوچەنە. بڕیارە چەند ڕۆژێن بێدا پێشمەرگەیان ڕۆژ دەرباسی کوردستانە سووریە ببن. سێ تەقین لە باژارێ ئەفرینێ هاتن ڕوودان. ڕێخستنە هەولێرە یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا ڕۆژە ئالەیە کوردستانێ لە ئۆفیسا پەدەکەسێ یا ڕێخستنی لەداردەخە. دووبارە سلااو. بریارە چەند ڕۆژێن بێدا پێشمەرگەیان ڕۆژ دەرباسی کوردستانە سووریە ببێن و کۆنتڕۆلا سینۆرێت ناوبەرە کوردستانە سووریە و تورکیەدا بکەن ئەو ژی بپشتەوانیە ئەمریکا. هەفدەمی بلندبوونا dengê leşkeriyê Tirkiyê li dijî YPG û gefên wê ji bo derbasbûna Rojhilatê Çemê Furatê û navçeyên Kurdistanî, Amerîka hewla hêminkirina rewşê dide û hewla navbînkariyeke di navbera Tirkiye û aliyên Kurdistana Sûriyê dike. Ji ber ku Amerîka pêdivî bi hêzekî heye li Kurdistana Sûriyê li dijî Daişê şer bike û hem jî bingehên wê biparêze û sînorê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê biparêze, lewma Amerîka derbasbûna pêşmergeyên roj mîna çareseriyekê ji vê krîzê re dibîne. Li gorî ajansa Bas News bilav kiriye îro Amerîka çareseriyeke di navbera Tirkiye û PYD û YPG ku baskê pekekê yên siyasî û leşkerî ne li Sûriyê dibîne. Ji ber ku Tirkiye dixwaze Rojhilatê Çemê Furatê dagîr bike û PKK jî dibêje em ê ji dêra zorê bikişin û li hember Tirkiye şer bikin, jê derê got Amerîka dê pêşmergeyên roj mîna çareseriyekê derbasî Rojavayê Kurdistanê bike û parastina sinûr û navçeyên sinûrî yên Başûr û Tirkiye yên ku PYD îro kontrol kiriye bike. Ji xwe berê jî Herêma Kurdistanê ji aliyê xwe ve daxwaza vegera van pêşmergan ji bo cih û warê wan kiribûn lê PKK razî nebû. Jê derê eşkere kir ku eger heye bi hezaran ji pêşmergeyên roj yê ku niha li Herêma Kurdistanê dimînin û perwerde dibin li ser sinûrê di navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê angu ku navçeyên dibin kontrola YPG de bilav bibin û bi piştevanî ji Amerîka. Ev yek jî dê Amerîka mîna çareseriyekê û nizimkirina asta tewetürê û gotara şerxweşkirinê di navbera Tirkiye û YPG de bikarbîne. Jê derê her wisa serbar kir ku eger heye di çend demijmêrên bê yan rojên bê de beşê yekem ji pêşmergeyên roj ku ji 400 pêşmergey leşkerê roj pêk tê li ser sinûrê di navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê li Rojhilatê Çemê Furatê bi piştevaniya Amerîka û rezemendiya Tirkiye bilav bibin û kontrola navçeyê bikin. Hejmara pêşmergeyên ku derbasî Kurdistana Sûriyê bibin li gorî jê derên ragihandinê zêdetirî 8000 pêşmergeye û hemû alav û pêdivî û çekên xwe ve amade ne. Hêza pêşmergeyên roj ava bûye ji ciwanên Kurdên Sûriyê yên ku ji artêşa rejima Esed cuda bûne piştî serhildana şoreşa Sûriyê li ser destê xebîrên biyanî û Ewropî û li jêr çavdêriya Wezareta Pêşmergeya Herêma Kurdistanê hatibûn perwerdekirin û beşdarî gelek şerên li dijî rêxistina terorî Daişê li Herêma Kurdistanê kirin û dastan tomar kirin mîna dastana Ayn Ewês û Pirdê. Ji aliyê xwe ve PYD ku hevalbenda bi hêzên Erebî di çarçoveya Hêzên Sûriya Demokrat ve vegera pêşmergeyên roj red dikin û razî nabin pêşmergeyên roj vegerin welatê xwe li Kurdistana Sûriyê û beravaniyê di ber xaka xwe û miletê xwe de bikin. Jê derê da zanîn ku derbasbûna pêşmergeyên roj û bilavbûna wan li ser sinûrê navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê û bi piştevaniya Amerîka tê wê wateyê ku çi hinceta pêşiya Tirkiye nehêle û êrişî Kurdistana Sûriyê bikin ku dibêje PKK nêzîkî sinûrê wê û metirsiyê li ser welatê Tirkiye durust dike. Berê jî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan tekez kiribû ku dê va çend rojan de hilmeteke leşkerî bibe ser Rojhilatê Çemê Furatê û şerê PKK û PYD li wir bike. Di çarçoveya çar rojan de sê teqîn li bajarê Efrînê hatin rûdan û duh jî li navenda bajarê Efrînê li texa Eşrefiyê teqînek bihêz çêbû di encama wê teqînê de şehîd û birîndar ketin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê teqînên terorî bûne diyar de û di navbera dem û demekê de bombeyên bombrêşkirî di nava kulanên sivîlan de têne teqandin. Ku di çarçoveya çar rojên borî de sê teqîn bihêz navenda bajarê Efrînê hejandin û ziyanên canî û madî di encama wan teqînan de hatin rûdan. Îro danê nîvro derdora demijmêr 12 û çareyekê li navenda bajarê Efrînê teqînek bihêz navenda bajarê Efrînê hejand û di encam da şehîd û birîndar ketin. Li gor agahiyên dezgeha Arkê ji bajarê Efrînê wergirtine ku teqîn li navenda bajarê Efrînê li taxa Eşrefî li Sûqilhal çêbû. Piştre dengên bihêz yên fîşekan ji dwara Newroz ya li ser ya Helebê hatin bihîstin. Li gor dîdavanekî ji nava bûyerê ji Arkê re ragihandiye ku otomobîlên hawarçûnê piştî bûyerê hatin dîtin.
û birîndar û şehîd ji bo nexweşxaneyê hatin veguestin. Ku di encama wê teqîna terorî de hejmarek mezin ji qurbaniyan ketin û bi dehan şehîd û birîndar hatin tobar kirin. Piştî wê teqîna terorî ya li navenda Soqilhal teqînek din li taxa Velat li otostrada Rojava çêbû û li gor agahî û zanyariyan tu ziyanên canî û madî nehatine tomar kirin. Beriya sê rojan di 13 berçilaya sala 2018 teqînek li pêş nanpêşxaneya Ebu İmad li nêzîkî her du dibistanên Rêfî û Fêsal Qedûra Kevin çêbû û di encamda welatiyê bi navê Zekî Şukrî Dêle şehîd bû û hejmarek birîndar ketin. Her wiha ziyanên madî hatin rodan ku ji aliyê xwe ve odaya Xedeb Zeytûn ew teqîn li xwe girtibû. یەکیتیا خوێندەوان و جوانên دیموکراتی کوردستانی Rojava xwecihîya kampa xwe ji tepera gihand ku ew ê îro roja aleya Kurdistanê li kampê li darxînin. Xwecihîya kampa xwe ji tepeya penaberên Rojavayê Kurdistanê di ve xwendineke giştî de got ku ew ê îro duşemê demjimêr sê piştî nîvro roja aleya Kurdistanê ji pêşiya dergehê kampê ta nava wê û di ahengekê de li darxînin û ve xwendineke giştî ji bo beşdariyê belav kirin. Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja aleya Kurdistanê li ofîsa PDKSya rêxistinî li dar dixîne. Hoşeng Beşar endamê Encûmena Herêmî û berpirsê Komîteya Rakandinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Rêbaz News re ragihand ku rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro duşemê demjimêr 5 êvarî li ofîsa PDKSya rêxistinî nêzîkî filkeya Zîraa dê roja aleya Kurdistanê li darxîne û bang li cemawarê Kurdî û endam û kadirên PDKSê kir ku beşdariyê duwê roja netewî de bikin. وەکو بەردەوامیش چالاکیên xwe re rêxistina xwecihîya Basirme ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava roja yekşemê rêkefta 16 hêva 12 semînarek dibin navnîşana jina Kurdistanî û rola wê di jiyana xebat û siyasî û rewşenbîrî û hunerî de li hola tîrêj ya rewşenbîrî li darxist. Ew semînar ji aliyê berpirsê xwecihîya Basirme ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanî Rojava Dorsên Besîm Dorsên ve hate pêşkêş kirin amadebûna cemawarekî berfireh ji xwendekaran ku Komîta Xwedanpêwîstiyên taybet û Komîta Jinê jî têze amade bûn. Komela Newroz di ahengekê bibûneya roja aleya Kurdî rêk dixa û di daxuyaniyekê de revenda Kurdî li Henûverê ve xwend ji bo beşdariyê duê ahengê de bikin. Duê daxuyaniyê de Komela Newroz revenda Kurdî ve xwend ji bo vejandina wê roja pîroz ew jî îro demjimêr 3 paşnîvro ta demjimêr 5 êvarî. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare sernûçe. Biryara di çend rojên bê de pêşmergeyên roj derbasî Kurdistana Sûriyê bibin. Sê teqîn li bajarê Efrînê hatin rûdan. Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja aleya Kurdistanê li ofîsa PDKSya rêxistinî dêl dar bixîne. Şad û bextewar bin.